Barhilgirên petrolê. Petrolê ji deverên dibin kontrola Qesedê da vedguhêzê deverên dibin kontrola grûpên çekdar da. Yên her du bajarên Babê û Cereblûsê kontrol dike. Li gorî jêderan ku Qesedê beşekî ji petrolê di dergehê bajarê Tebqa ra vedguhêzê ji rejima Sûrî ra û beşekî din jî vedguhêzê ji grûpên çekdar ra yên ku Rojavayê Çemê Feratê kontrol dikin. Li gorî heman jêderan ku rojane bêhtir ji 6 barhilgirên petrolê ji bajarê Menbijê bere deverên dibin kontrola Qesedê de tên û petrolê vedguhêzin ji grûpên weke Hemşad, Hemzat û Sultanilmurad ra. Li gorî zanyariyên taybet ku rojane navbera 6 ta 100 barhilgirî derbasî deverên dibin kontrola çekdara da dibe û rojane 2,5 milyon litr ji petrolê vedguhêzin deverên dibin kontrola grûpên çekdar da deverên ku peyedê rojane şerê ragihandinê li hamber wan grûpan dike. Petrol ji bîrên neftê yên Şeddadî, Rimelan, El Umer tê veguhestin. Tê zanin ku piştî êrişkirina grûpên çekdar yên ser bi Tirkîva di Oktobera 2019 da li ser her du bajarên Girêspiyê û Serêkaniyê veguhestina neftê an petrolê hata rawestandin. Lê di dema niha de petrol di dergehê Tebqa ra ji bo rejima Sûrî tê veguhestin û ji grûpên çekdar jî yên li Rojavayê Çemê Furatê kontrol dikin petrol tê veguhestin. Her wiha ji her du bajarên Girêspiyê û Serêkanî ra jî yên dibin kontrola çekdara da peyedê elektrîkê û avê vedguhêzê. Tevî birîna Riya Enfor û şerê ragihandinê di navbera her du aliyan da lê karê bazirganiyê ey ticaretê di navbera peyedê û grûpên çekdar da berdewam e.